Simkoyê Şikak. Serpêhatiya rêberê efsaneyî Simkoyê Şikak. Simko sala 1887 an ji dayik dibe. Piştî vê ku di sala 1905 an de Cewer Axayê birayê mezin ê vî ji aliyê hakimê Tewrêzê ve bi xapandinê tê kuştin û piştî vê ku Mihemed Axayê bavê vî ji aliyê Osmaniyan ve tê bêserûşûnkirin, Ew jî ji sala 1906 an ve li herêmên Kotol, Mako, Kelaxoy û Selmasê bona bihêzkirina desthilata xwe dest bi liv û tevgeriyê dike. Li meha Îlona sala 1912 an dema ku Ebdulrezaq Bedirxan û Seyd Taha neviyê Şêx Ubeydullah ji Tiflîsê diçin Xoyê, li vir ji aliyê çekdarên Tirk ve tên girtin. Lê Simko dema pê dihese bi hêzekê êrişê ser van dike û Ebdulrezaq û Seyd Taha ji destê van rizgar dike. Di destpêka sala 1913 de Simkoyê Şikak bi hevkariya Ebdulrezaq Bedirxan karî Komeleya Cîhandanî ava bike. Di vê çarçoveyê de dibistanekê kurdî li bajarê Xoyê tê vekirin ku çend mamostayên kurd ku ji Qefqazê hatibûn bi zimanê kurdî û rûsî ders didane 30 zarokên kurd. Li dawiya sala 1914 di kelekela şerê yekem ê cîhanê de li gor lihevkirina di navbera Rûs û Îranê de, Di dema dorxistina Simko ji aliyê Rûsan ve bo Tiflîsê, li nêzî Culfayê teqe lê hate kirin lê ti zirarek negihiştê. Di sala 1916 de dema ku Rûsiyan dîtin ku bê hebûna Simko li herêma xwe û Kotolê metirsiya dagirkirina van herêman ji aliyê Osmaniyan ve heye, Simko serbest berdidin û rê didin ku vegere devera Kotolê. Sala 1918 li ser daxwaza Mar Şîmon rêberê olî Asoriyan, Simkoyê Şikak bo hevdîtinê ji çariyê ve diçe ku hineşera nêzî Selmasê. Di vê hevdîtinê de dema ku Simko pê dihese, Mar Şîmon li gor qewlên ku berê Rûsan dabûne wî û gelek çek û teqemenî dabûnê, dixwaze dewleteke Asorî li ser xaka Kurdistanê ava bike, lewra bo pûçkirina vê planê di pêvajoya vê hevdîtinê de Mar Şîmon dikuje. Di nameyekê de ku tê texmînkirina di sala 1919 de Simko bû generalê desthilatdarê Îranî bi navê Hesen Muqeddem Zeferuddole nivîsiye. Di vê nameyê de Simko gotiye vî karbidestî. Di cîhanê de gelek netewên kêmtir ji Kurdan bûne xwedî dewleta xwe. Ger Kurd bi vê nifûsa xwe nekarin otonomiya xwe bi dest bînin, Mirina van baştir e ji hebûna van. Di meha duyema bihara 1919 de hakimê Tewrêzê Mukerremulmulk bi alîkariya Ermeniyên vir paketeke bombekirî amade dike û li ser navê şandina diyariyekê ji aliyê jineke Azeriya xizma Simko ve bo Xusroyê kurê wî bombeyê dişîne çariyê. Di encama teqîna bombeyê de birayê Simko bi navê Elîxan û sê kesên din di cih de têne kuştin û çend kesên din jî birîndar dibin. Lewra Simko roja hevdeyê heftê 1920 an Emerxanê fermandeyên hêzê xwe erkdar dike ku êrişê ser hêzên dijmin bike û Emerxan jî kariye bendera Gulmexanê û cihên stratejîkên Urmiyê ji destê neyaran rizgar bike. Şerê rizgarkirina Mehabadê. Sala 1921 hêzê Simko zêdetir ji 700 kes ji hêzên Îranê kuştin û her wisa fermandeyê giştiyê serbazên Îranî li Padigana Mehabadê bi navê Hesen Melekzade jî bi dîl girtin û Mehabad bi yekcarî ji destê dagirkerên Îranî rizgar kirin. Şerê Şekeryazê. Roja hevdeyê 12 1921 Artêşa Îranê bi 5000 şerkeran ve û bi fermandehiya Emîr Erşed Zerxam Qeredaxî digel şêwirmendê leşkeriyê Swêdî bi navê Lindberg hêrişê ser Simko kirin. Emîr Erşed Zerxam Qeredaxî birayê Mihemed Husên Xan bû. Ev ê ku di sala 1905 an de Ceveraxayê birayê Simko li Tewrêzê kuştibû. Emer Xan di çarçoveya fermana Simko de tevî 200 şervanên zêbariyan çeperên dijmin dişikênin û Emîr Erşed Qeredaxî jî dikujin. Di tîrmeha 1922 an de Simko rojnameya Kurd li Urmiyê daye weşandin ku çend hejmarên wî bi du zimanên Kurdî û Farsî hatin weşandin. Simko di dema serhildana xwe de têkeliyeke berfireh digel piraniya serokhoz û rewşenbîr û şoreşgerên Kurdan hebûye û di nameyekê xwe de rolê gelê Kurd wiha dibêje. Ey Kurdîno! Xeynî yekîtî û pêkvebûnê me ti rêyek bûna rizgariya neteweya xwe ji destê dijmin pêşik nayê û ji bilî girtina destê biratiya hevdu tu çareyek bo rewşa bêçaretiya Kurdan tune ye. Bi rastgoyî destê yekgirtin û pêkvebûnê bidin hevdu û bi hemû hêz û şiyana xwe li hember destdirêjiya dijmin xwe biparêzin. Rêya rizgariyê tenê ev e ne ti tiştekî din. Roja 27 heftê 1922 an di bin fermandehiya serleşker Cihanbanî de 15,000 leşkerên hikûmeta Rizaxan êrişê ser gela Çariyê êvirgeha Simko dikin. Di rewşeke wisa de Simko neçar maye ku ji kela Çariyê ve ber bi herêma Şipêranê ya nêzî sinorê Tirkiyeyê paşekêşiyê bike. Di şeveke Oktobera 1922 an de hêzên Tirk hêrişê ser gundê Şamansê a Bakurê Kurdistanê dikin. Di encama vê hêrişê de hevjîna Simko ya bi navê Cevahir Xanim tevî çend kesên din têne kuştin û kurê Simko yê şeş salî bi navê Xosro jî tê girtin. Roja şeşê yanzdehê 1922 an çend karbidestên Îngilîziyan bi serperestiya Sêd Edmonds li gundê Behirkê ya ser bi Hewlêrê bi Simko, Seyd Taha û Ehmed Axay birayê wî re dicivin. Di vê civînê de serbarê hewla Simko bo rakêşana piştgiriya Îngilîziyan, lê karbidestên Îngilîzî ti qewleke piştgiriyê nadin tevgera Simko. Roja heştê yekê 1923 an Simko ji bo seredana Şêx Mehmûd çûye bajarê Silêmaniyê û li vir bi merasimeke fermî di nav kernevaleke mezin de ji aliyê Şêx Mehmûd û xelkê Silêmaniyê ve hate pêşwazîkirin. Simko li heyama mana xwe li Silêmaniyê piştî çendîn hevdîtinan digel Şêx Mehmûd, çi bersivek erênî bo dûrketina vî ji Tirkan û lihevkirina bi Îngilîzan re jî vernegirtiye. Her wisa Simko çi hêviyek bi piştevaniya Îngilîzan jî nemaye ku di vê demê de li dijî Îranê piştevaniyê li Simko bikin. Di vê çaxê de bi sedema ji nû ve destpêkirina şerê di navbera Şêx Mehmûd û Îngilîzan êdî Simko têgehiştiye ku mana wî li Silêmaniyê bê feyde ye û pêşeroja wî jî ne zelal e. Lewma di 28 sê 1923 an de ji bajarê Silêmaniyê derdikeve û vedigere derdora Rewandizê. Piştê bêhêvîbûna Simko ji Îngilîzan û bi cih hêlana Silêmanî û hatina vî bo herêma Rewandizê, li vir ji aliyê Ozdemîr karbidestê Tirkî ve hinek qewl û soz bi Simko têne dayîn. Hikûmeta nû ya Tirkan bona ku nehêle Îngilîz Simko li dijî wan bi kar bînin, weke taktîkeke demkî digel rêdana bi Simko bo çûna nav Tirkiyê, û radestkirina beşek ji darayî û malê zevkiriyê wî û her wisa berdana Xusrûyê kurê wî gelek qewlê din jî dane Simko. Lê piştî vê ku Peymana Lozanê li rêkeft 24 heftê 1923 an tê îmzekirin û nakokiyên di navbera Tirkan û Îngilîzan li ser qedera Mûsilê heta qasekî yekalî bûye, Êdî Simko nekariye di Tirkiyê de bimîne û carek din bi destê betal vegeriyaye ser sinûr û li derdora Çiyayê Dalamper li ser sinûrê di navbera Îran, Tirkiye û Iraqê de akencî bûye. Di destpêka sala 1924 an de piştê lihevkirina di navbera Simko û hikûmeta Îranê de, Simko vedigere Îranê û li gundê Huwesnî ya girêdayî herêma Sûmaya Ormiyê cihvar dibe. Sala 1925 an di dema pêşwaziya Simko ji hatina Rizaxan bo Selmasê, dema ku Rizaxan çekdarên Simko dibîne û hizir dike ku ketiye dava Simko de, zû xatirê xwe jê dixwaze û dibêje ez ê saet çarê êvarî herim Kohneşehr û tu jî vere vir, bona ku em bi hev re biaxivin. Simko piştî xatirxwastina wî bi diltengiyeke mezin û bi dengekî bilind gotiye, Diviya min ev kuştiba, ji niha şûnda çi bête serê min heqê min e. Bê guman dê rojek bêt ku heman Rizo an ku Rizaxan dê min bikuje. Sala 1926 an Simko bi 1500 kesî hêrişê ser Selmasê kir. Lê bi sedema nakokî navxweyî nekarî bajar bigire û di dema paşekêşiyê de li herêma Sûmabradosê hate têkşikandin û neçar ma ku li Iraqê û li bakurê Rewandizê li Sîdekan bievire. Sala 1928 an cardin Simko digel Tirkan li hev kir. û digel alîgirên xwe sinûr derbas kir û çûne aliyê Gewerê. Piştî vê ku Simko bo heyama du salan di rewşeke dijwar de li sêgoşeya Başûr û Bakur û Rojhilata Kurdistanê dimîne. Li havîna sala 1930 Serheng Sadiqxanê Newrozî ji riya Teymûrê Şikak ve ku pêştir çekdarê Simko bûye, nameyekê ji Simko re dişîne û daxwaziyê dike ku Simko bête Şinoyê û li vir çavê wî bikeve ser leşkerê Hesen Muqeddem fermandeyê payebilindê Îranî. Simko ku bi niyetpakî dixwast digel karbidestên Îranê gotûbêjê bike. Lê karbidestên hikûmeta Îranê berevajî dixwastin wî bêxin davê û ji nav bibin. Mixabin Simko bi vê pîlana van ya qirêj nehesiya û bi hêsanî kete dava neyarên xwe de û roja hejdehê heftê 1930an an ku 27ê çarê 1309an li bajarê Şinoyê hate terorkirin. Bi vî rengî canê vî qehremanê efsaneyî yê Kurdistanê dibe goriyê nîştîman û dawî li tevgera wî ya zêdetir ji 20 salan tê. Riza Xan hizir dikir ku bi nemana Simko xebat û tekoşîna Kurdan li Îranê dê bo heta heta bi dawî bê. Lê di sala 1941ê di dema Şerê Duyemê Cîhanî de ew Riza Xan bû ku dawî li hikûmeta wî hat û carekê din gelê Kurd rabû ser pêyan û vê carê bi rêberiya Pêşewa Qazî Mihemed li sala 1946an Komara Kurdistanê ava kirin.